بەخیراتن لە Dara Kurd. ئیرۆ ئەمی بچن ئامەدێ، باجارەیەکی بەناوێ دیاربەکرێژی تیناسکردن. ئامێد لەسەر ئاسۆیا دیجلەی ڕوونشتیە و بە کەڤرینێ ڕشین سووران بە باخچەیینی هەفسەلێ و بە بیرانینا مێزۆپۆتامیایە ناودارێ. دەڤێ ڤیدیۆیەدە ئەمی ئامێدەی بە ڕێزەکی هەیدی، زەلال و بە ڕێز ناس بکەن. سوورێنی ئامێدی ji bo bacîr vekî nîşanekî mezanin. Li gorî qîda UNESCO, Sûrînî bacarê nêzîkî 5800 metrî derêjin û gelek birc, derî, payand û nîvîsînê ji serdemînî kûda heyen. Di nav van de İçkale, ango kelêha hundir, cihîkî giringê. Sûrîçî navîn da kevna Amedeyê. Li vîr kolanên teng, kevirîn bazaltî, dergehên kevin û avahiyînî ku çîrokên gelek serdeman digirin li heftîn. Dema mirov li ber dîvarên reş dimeşe, hest dike ki bacar tenî ji mal û kolanan pêgnayî. Bacar bi bîranînên xwe re dijî. Her kevîr dikare şûpekî ji jiyana berî ragîne. Jiyana Amedî de Diclê tenî çemeknîne. Ev jiyan, av û riya têkiliyî. Di navbera Sûran û Dicleyê de baxçeyînê Hevselê derêj dibin. Axîn wan bi avînê Diclê xurt dibin û ji ber vî yekî ev baxçe ji bo çandinî û xozaya haremî giringê. Hevsel çeyê gelek çûreyîn nepat û çûkan e. Li vîr mirov dikare rengên kesk, dengê avî, baxçe û asûya fîreh bibîne. Hevselî bacar bi Dicleyê vegirî dide û di nav mîrata çandiya Amedî de cihîkî taybet heye. Dema mirov li ber bîlandiyekî li Hevselî denîre, sûr, baxçe û çem vekî sêr û pelîn heman çîrokî xuya dibin. İçkale li hundirî qada Sûran e. Amida Höyüğü li vîr bi dîroka nîşteçîbûna bacîr re tîgirîdan. Di dûra İçkalê de mûzêxane, avahiyên kevin, cihên dîrokî û şûpînî şarîstaniyîn kûda heyen. Ev cî ji bo kesê ki divazê Amedî ji kûrahiya dîrokî nas bike, deriyekî giringê. Li ber Dicle'yê ûn Gözlü Köprü yek ji dîmenên herî naskiriyên Amedîyê. Pîra kevirî bi avî û baxçeyînî Hevselî de di heman manzarayê de xuya dibe. Li vîr dengî çem û rengî asmanî dibe beşek ji bîranîneyê bacarê. Amed bacarî gelek baverî, zeman û kevneşopiyan e. û Cami, ango mîzgefta mezin, di nav Sûrîçî de yek ji avahiyînî herî giringê. Li dûra yê medrese, han û kolanên kevin hene. Hasan Paşa hanê jî bi hevşaxovî û bi asûya bazarî mîvanan dikîşîne. Di Amedî de huner tenî li mûzêxanînîne. Di kevirkarî, di nîvîsînî kevin, di dengî bazarî, di çayî û di rûmeta mîvanan de jî xuya dibe. Kolanê Sûrîçî çarîna bîdeng in, çarîna bi dengî bazîrgan, qehvexanî û sohbet de jî dibin. Ev hevciyana kevneşopî û ciyana rocanî rûmeta Amedî ava dike. Mîvanperveriyeyê Amedî baxwarînî de jî tînas kirin. Mefte, kaburga dolmasî, kebaba cigerî, patlıcan kebabî û murma kadayîf ji nav xwarînînê ke bi navî bacîr rekî bibîranîne. Hevselî bi sebziyên xwî têkiliyekî xweş bi maseya Amedîya çê dike. Biharat, giyah û rîza Amedê kirdîn her yek rengî xwe de dixwarînî. Li Amedî xwarîna tenî terkirîna zikînîne. Ev rûniştin, parvekirdin û nasîna hevî. Maseya te jî, çayî gerim û xutnanî xeyratin dikarin mirovînî dûr nîzkî bikin. Ji ber vî yekî xwarîna cî beşeke ji çanda bacîrê. Amed bacarî Sûran e, baxçeyînî Hevselê, Dicleyê û bîranînî Mezopotamyayê. Li Sûran dîrok ravastî, li Hevselê jiyan şîn dibe, li Diclê am berdevam dike û di Sûrîçî de dengî bacarî hêjî dibêjin. Heket biçî Amedî ji bo Sûran, İçkale, Hevselê, Dicleyê û Gözlü Köprü, mûzêxanînan û xwarînên herî demla kirin. Spas ji bo temaşakirtinê. Ji bo vîdyoyên dîn li ser bacar, dîrok û çandî beşopînî Dara Kurd. Heta dîdemeke dî.